Tu çendî eciz û dilteng bî, xwe mandî neke. Çinku aqlebet eciziya mirovî zêde parastina mirovî diket. Ji ber ku eger mirovê eciz nebît û gelekî keyfxweş bît, gelek caran mirov wisa xweş bîr diketin û li ser rêkeka tijî xweşiyên xelet diçît. Tu çendê eciz û dilteng bî, xwe bêhis neke. Çinku dibît ew eciziya te tu ji xeletiyeka gelek mezin dîr kiribî ku eger tu tûşî bayê da dilê te gelek bertengtir lê ket. Tu çendê eciz û dilteng bî, xwe tora neke. Çinku dibît ew eciziya te bibîte egerê mezintirîn keyfxweşiya te. Tu çendê eciz û dilteng bî, xwe ji bîr neke. Çinku eciziya mirovî egerê hişyarbûn û têgihiştina mirovî ye li vê cîhanê.